بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Xwişk û birayên ezîz, temaşevanê delal, silav û rehma Xwedê li we be û em xêrhatina we dikin di vî bernameyê xwe de zincîra çîrokê pêxembera selat û silavê Xwedê li ser wan bin em ji bona zaroka pêşkêş dikin. Em hêvîdar in bi rastî ku em xêr û fêdê dibînin we û em bimînin xizmetkar û alîkar ji dîn û îbadê Xwedê re. Belê gelî temaşevana îro çîroka me a pêxemberê Xwedê Hezretê Nûh e silavê Xwedê li ser bin. Zarokê min î delal wek ku hûn zanin piştî ku Adem aleyhisselam daket ser rûyê erdê û zarokî çêbûn û zuriyeta yî mezin bû û erd ava kirin û erd xweş kirin û lê kirin. Zuriyeta Adem li ser dînê bavê xwe Adem bûn aleyhissalatu vesselam li ser dînê Îslamê bûn îbadeta Xwedê dikirin û tewhîda Xwedê dikirin. Ji ber wilo dîsa Îblîs laneta Xwedê lê be ew bi halê wa nehiştin. Dixwest dîsa fitnê di navêna waxe ji bo wa derbasî cehennemê bike. Çima ji ber ku qîma wî nedihat ku bi sebeba Adem û zuriyeta wî ji cenetê derketiye wê derbasî cehennemê be dixwest wa jî bi xwe re derbas ke. Rabû çawa kir wê çilo wa dalal bike wa li şaşiyê biqelibîne. Ji xwe re fikirak dî ku kazê wa nîşanî îbadeta esnama bidim. Wê çawa dest pê bike gehere ji war bêje ka werin îbadeta kevira bikin wê xelk beradinê ji ber ku xelk îbadeta Xwedê Teala dikin. Xelk biaqil in yanî nikare bi bi sehalî henekê xwe ba bike. Rabû ji war got çi got gelo xelkên salih û alim û zane di nav we tune bûn win dielimandin dînê we ji wer digot got berê wela hebûn got ana li ku ne got wela çûn rehmetê. Ketin bin axê. Ê got ma we bêriya wan nekiriye? Got berê wela me bêriya wan kiriye û em tim ser wan diqeherin û em dixwazin vegerin nav me ji bo dînê me ji me re bêjin ji bo kêfa me bi wa bê. Ê rabû got çima hûn narin cem wa, çima hûn wan naxin nav xwe? Ê got kam ê çawa wan vegerînin nav xwe û ewan namirine? Got hûn ê ji war sûreta çêkin. Hûn ê ji war sûreta çêkin, hûn ê li her derê daliqînin, her ku hûn wa bibînin, hûn ê kêfxweş bibin, wê bêhna we derkeve, hûn ê sebra xwe bi wa bînin. Rabû xelkê fikra ecibandin, xelkê jî bû ji xwe re sûreta ji war çêdikin, ji xelkê va xelkê salihî mirine ji war sûret çêdikirin û li wa dinerîn û kêfa wa bi wa dihat. Rabû dûra dîsa weswesa xwe zêde kir, henekê xwe bi wa kir, ji war got, Ku wela ev sûret ku wilo sakin in ku yanî mire gelkî fêdê jê nake. Ku ka çima hûn va sûreta hûn nakin laş, hûn ji war laşa bi kevra çênakin. Rabû dîsa xelkê fikra ecibandin. Xelkê bûn ca laş çêkirin, xelk bûn îca wa datînin malê xwe û datînin cihê îbadeta xwe û her ku yekî salih dimir jêr laşek çêdikirin ji kevra. Û hin bi hin piştî roj û meh û sal derbas bûn û zarokê va xelka hatin û ehfadê wa hatin, xelkê hin bi hin îcabû xwe nêzîkî va esnama dikin, bûn îbadetê ji war dikin, bûn qurbana ji war şerjê dikin, bûn ji wa dixwazin dua li ber wa dikin û ro bi ro û meh bi meh û sal bi sal xelkê îbadeta Rebbê xwe subhanehu we teala ji bîra kir û bûn îbadeta va kevira dikin. Yanî Îblîs giya gayeta xwe. Rabû Rebbê me subhanehu we teala li vê ummetê li wê ummetê hat xezebê. Xwedê teala ji war musîbe û bele şandin. Ava baranê qut bû, kêm bû, rizqê wa kêm bû, zuriyeta wa hindik bû. Xwedê Teala musîbet û ecêb wilo pêş wa kirin ji bo ku ji xwe eqlê xwe jê bigirin, ibretê jê bînin. Bes hîn jî xelk li ser a xwe bûn, xelkê eqlê xwe nedigirt. Ji ber wilo Rebbê me Subhanehu we Teala xwest ku pêxemberekî ji nav wa derxe, ji war bişîne, ji niv re bi destê wa bigire, wa vegerîne ser riya heqiyê. Wa vegerîne ser riya rast, wa ji newalê şaşiyê û dalalê derxîne. Ew pêxemberaya Hezretê Nûh e, silavê Xwedê li ser bin pêxemberê Xwedê ye. Em ê di xelekek din de em ê çîroka xwe berdewam bikin bê ka Hezretê Nûh çi ji ummeta xwe xwest û ka çi bersiv lê vegerandin û em ê ji xwe ibretekê îro ji çîroka îro me derxin zarokê min î delal. Divê çi qeysî guneh biçûk be, divê mere pê nexape. Ji ber ku guneh, gunehekî dijî bi dû xwe dikişîne û hin bi hin mezin dibe, dibe mesiyet. Mere îca nema kare ji dû vegere. Çawa miletê Nûh hin bi hin şaşiyê qelibîn. Divê mere hifza xwe ji guneha û ji weswesê şeytan bike. Her tişt ê gune rast be mere xwe jê biparêze. Em gelkî spasiya we dikin zarokê min î delal û em spasiya temaşevanê xwe nî hêja jî dikin û heya xeleka vê li hêviya me bin û em xatirê xwe ji we dixwazin. Wesselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuh.